lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şewbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Şewbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê ji bernameya hinek henek dîsa dem baş we re bi rastî jî hûn dibînin wek deqora me jî di guhertinek çêbûye. Sîdar derhênerê me yê sanatê ye got ez dixwazim deqorê de hin guhertinê biçûk çêkim lê em hatin me dî wa serî birî hemî di guhertiye. Ez em hêvî dikim we jê hez kiribê û em jê re dibên destê wê sax bê bi rastî jî wa kedek mezin da yekê. Vê hefteyê skêça me yê yekemîn Xalo Dizo ye. Niha xaleke û dizekî xwarzê wî heye, hînî diziyê dike em wisa bêjin. Ka em bala xwe bidin ki me çawa girtiye dest, me çawa nîqaş kiriye. Belê hûn û xalo dizo. Dema we xweş be. Xwarzî! Tobe tobe. Xalo ev paşik anayê ber xwe bibîne. Xwarzê derî bigire em serma negirin. Hêdî hêdî. Xwarzê bize der. Kuro ber çavê xwe venekew. Ez ber xwe nabînim xalo. Ber xwe nabînî. Dizekî profesyonel dibê tu carê rûyê xwe eşkere neke. Ya ez bi ber xwe nabînim. Xwarzê min. Dizek çavê wî nebîne jî dibê bi çavê dilê xwe derdora xwe bibîne. Lê ji bo ku tu bigihîjî vê astê hê pir heye. Birê bavo, te bîst? Na ez tiştekî nabîsim. Ev dengê dizane. Na na ew pisîk e pisîk. Pisîka me tune ye. Wê çaxê nîvê şevê tu li vir çi diger? Ji xwe çûne raketin ew. Erê bavo, ez bi mesayê dixebitim ne wisa. Tamam tamam. Wê çaxê ez herim tuwaletê ata hata ez ê çavê wan birijînim tamam. Xwarzî tu çi dikî he? Bêdeng be bêdeng. Bêdengî şertê diziyê yekemîn e. Xalo mesaj hat. Tew ez kî ra dibêjim. Biborîne xalo. Xwazê min, gava tu tijû diziyê divê tu wek kaya bin avê bî ew xwaz bêdeng biya. Canika min a eger be bersiv nedim dûra dixeyîde. Xalo! Diz ketiye mala canika min. Diz? Kuro law diz û vê saetê. Mesaya diza zû da qediye jê re bêje qey pisîk e pisîk. Ew ne diz e pisîk e netirse canika min. A xalo, a dibêje qey ez dengê pisîkan nizanim. Kuro binivîse bêje cana min. Away dîsa avê dibêjî qey hişê min ana serê min e. Kuro bêje bikeve odê û derî li ser xwe bigire. Away xalo dîsa vê ez hêstê min fehm nakî dibêje xalo ana dibêje. Xwarzim, xwarzim em dizî. Xwarzî. Wer ser hişê xwe na bêhna xwe bigire û bide. Bigire û bide, bigire û bide. Kuro mîna kuşkê new. Mîna mirova bêhna xwe bigire. Bigire. Tu rehet bûyî? Xwarzê min, tu li xalê xwe guhdar ke. Xalê te di hêla hevalê jin de pispor e. Bi îzna Xwedê tiştek nabe, tu rehet be. Ax elo te dîsa mesaj avêt. A dibêje tu çima bersiv nadî? Ez qîmeta hestê min cem te tune ye dibêje xalo. Ê xwarzê tu jî binivîse bû deh mesaj davê hê te yek bersivekî dayê. Hinê ewqas xwe sist neke û. Ew diz ji ku derketin ya? Tiştekî diziyê ji xwe di mala me de tune ye. Bavo, ma karê te xelas nebû? Tamam tamam. Tamam wetim wetim. Xalo, a divê ez herim ji cem canika xwe. Divê ez roja di dijwar de ez ji cem wê bim. Tî herî wê ji diza xilas bikî. Erê. Wey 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 bijî ji xwarzê min re. Hele were ez aniya te maş bikim. Hele were Here were ez aniya aniya te aniya te maş bikim. Rola te çi wê ji diza xelas kî bila diz çevkin ha. Bila ji birçîna bimirin. Canika min talûkê daye xalo. Kuro law tamam pêşe xwe bike odê derî ser xwe bigire. Gava tu bi diza re rû bi rû nemînî talûkekî tune ye. Ev ê di mal de bigerin çi hebe wê bigirin û biçin. Wîî! Ka te alî min dikir xalo? Xwazê min, pisporiya min têra te û hevala te nake. Tu çi dikî tu zanî. Canika min ez niha xalo. Zir qurt neqîran got. A nivîsandina vê keşkê û ji xwendina min jî û ji axaftina min jî zûtir e bi şeref. Ê herê min fêm kir axaftina wê ji axaftina te baştir e, zûtir e. Ya nizam çima tu yê te xwest giran in. Kaçam. Kaçam. Ez tuwaletê de fikirîm diz bê zirar in tamam. Tiştekî bi wan hewce be didizin û dibin tiştekî nakin ji xwe tiştekî dizî ji mala me ya tune. Bavo, qey tu ditirsî? Tirs? Na na tirsa çi ez û tirs. Bavo, heke tu tê were yan ez tenê diçim. Tamam tamam tamam. Heştê baye. Wî ew çi ye? Dizan bi qewrinî bibaye. Na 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 ew nabe. Çima? Ah, ah, ya Allah. Ez ê biyalê. Bavo, tê bi xwe re sewarê bixwî. Tamam. Ez ê viya bikirim. Tamam, ew dibe. Tamam. Bavo, tu çi dikî? Tamam tamam. Tu çi dikî? Tamam ez xwe amade dikim. Xalo ew çi ye? Çi ye dendik e? Na lo em jî goxe lehmecûn e. Tu devî vê xwar binêre. Tu li aqilê me dikenî he? Na xalo ez kî me ku bi aqilê te bikim? Ez kî me ku qerfê xwe bi te bikim? Ha wisa ez xalê te me. Here hele here mutfaqê binêre qola mola tunê qola ji min re. Xalo qola ji ku derket ya? Kuro zû zû kuro ana ez dizim ya tu dizî? He? Her ez te dibê her her ji min qola bîne. Ya xalo ana tu dibêjî qey em hatine a mêvandariyê. Ez ez çi jî bidim serê. Xalo em hatine li vir ez dendika qola bixwim. Telet li hel telet kuro la min got diz ez im ya tu yî. Ez ji te dibêjim her qola bîne qola bîne. He tu dizî ez jî xulamê te me. Wê gavê her qola bîne. Tamam. Wê. Xalo qola wan tune. Qola tune? Na. Çawa qola tune? Law mal û bê qola. Tune xalo. Ana tune. Na. Hey topa esmana li xwediyê malê kevê û li te jî kevê. Te çima li serê wî nexist? Firsend neket destê min ku ez lêxînim. Ey bi xwedê tu ditirsî. Ez, ez û tirs. Erê tu. Xalo, aniha ma ev ê derê qola û didendika bi xwe. Canika min talûkê de ra ew em karê xwe bikin û em erin ji canika min xelas bikin ha. Hele hûn halê wî binêrin. Kuro law ana diz ez im ya tu yî he? Tu yî. Ez im. Wê gavê here hele li mitbaxê binêre fêkî mêkî tune ne. Fêkî ji ku derket xalo? Bibeş em bibeş. Wî xwarzê min. Divê gava tu çûyî bi diziyê divê tu hişê xwe jî hemû dilê xwe bidî vî karê hanê. Ya na tu nikarî bibî dizekî baş a. Niha bide pêşiya min. Telefona xwe xalo. Telefon jî biriye daniye wê derê. A la wellahî diz te dernakeve. Xalo xalo em geç derxin. Kuro dernaxwe. Adam elektrikê veke min pêş veke. Şêxmûs? Çato! Mehmûd? Gulistan gula min. Şêxmûs tu çi dikî? Min xwest ez te bê hiş bihêlim. Mesaja çi karê te heye li vir Mehmûd? Gulam tu te kîngê nivisa te kîngê şand. Ya Şêxmûs te pişta min şikand. Çi karê we heye li vir ha? An hûn diz in. Dizê çi Şêxmûsê ha dizê çi? Keşke te mesaj avêt ji xwarzê min re em li mal de bûn got diz ketine mala me werin me ji diza xilas bikin. Ez jî fikirî min got Şêxmûs mal de keçê wî mal de ew diza werin rû rû werin. Tu nizanî roj rojê bi çiqas wisa diza kêr dikin û diz mirova kêr dikin ew. Baş bû ku me hûn nas kirin ya hindik me wê stûyê te bişkinî wey. Erê wala ders stûyê min de te pişta min şikand Şêxmûs. Mehmûd, ev tayt çi ye? Ev ya na xwişka te Selma ye. Tayt taytê çi gulam tayt ji ku derket? Ev ev unîforma ye ne wisa xalo? Na, ne wisa ye. Ê wê demê te çima got tu tayt a li xwe bike? Ji bo çi min got tayt li xwe bike? Ê min ji te pirsî min got unîformayê diza çawa ye te jî got wek taytekî keçikan e. Hela derewî binêra. Ji min re got got em hatin bo diza got ez wî got xalo ez ê herim baleyê ez çi li xwe kim min jî got taytekî li xwe bike û here baleyê. Ne wer. Hele tu li derewê wî binêre. Bale? Hele hele. Bale? Bale? Erê bale. Hele li taytê wî ya çi? Bi te jî ketiye ha xwarzê min. Ya Şêxmûs, çima li mala we de qola tune? Çawa kola tune? Wel vîtrînê ye. Qola? Erê. Di vîtrînê de? Erê. Yaw saet ke em dizî diza digerim me qola mola nedî dilê min çû qola min ji xwarzê re xwe guher qola bîne geriya negeriya qola mola nedî. Xwarzê we di vê vîtrînê de ye. Ê Xwedê îman dayê Amere xwe qolayê dike vîtrînê qey. Ma mero kola ku der dayî ku der e? Şêxmûs, xwerê xwe dît mirovekî pir jîrî ya. Çima? Ya qola û vîtrîn ma tê na heşê diza jî ya. Tabî tabî. Ya tu tu qola derî vîtrînê Xwedê bizamê ana tu zêra datînî ku zêrê xwe û perê xwe. Na na zêrê min ciyekî pir ewle daye. A ez zêrê xwe a dikim vê balîfê. He. Ha diz fam nakin zêr di vir de ne. Ez karim destê xwe bidim. Şêmûs bila li biya cem bibî belkî hê diz di mal de bizanî. Erê erê bila cem te be ewle ye. Destûra te heye ez lê binêrim. Tu karî binêrî ya. Em hem nas dikin zanî. Hela ji xwe re lê xwarzê. Hîna tê de here ho. Şêmûs tu zanî ez çi dibêjim. Çi? Ez bêm min em hatine hetanî vê derê, wa zêr jî hene qene bê em gustîrekê deynin. Deynin ku? Deynin nav wan ciwanê hanê ma keşka te vê saetê de li xwarzê min geriye demekî navbera wan vala nîne, zanî? Hêca ji ber wê yekê ez dibêjim ya heke destûra te jî hebê vê saetê de nexweş e lê hemin em hetanî vê derê hatine. Çi karî? Xalo. Bêje bêje tu çi karî dikî bêje mesleka xwe bêje û. Balerînî tu. Na xalo. Kuro bêje ma mavê mêrike divê tu çi karî dikî bizanibê wî. Ez bêjim xalo. Bêje bêje xwarzê. Ê bi xwedê jî wekî xalê xwe diz im. Hele yo henekê ku dikê. Xwarzê dizê çi xwarzê. Xwarzê diz jî kiriye meslek he. Wey xwarzê xwarzê min top li te keve erê wan. Xwarzê min tu negey malê. Kurê Aha wala Şêx Mus destûra te zî bidim ber sîla. Lê mexî lê mexî şûna lê mexî. Mehmûd. Wî balîf balîf. Belê, ez bawer im we fêm kir dorê de kîjan skêce ne wer. Xalê Şêro, produksiyonê vê hefteyê mala xwe şewitandî ji min re kostumekî nû jî çêkirine. Ji ber wê yekê min xwest pêşkeşiya vê skêcê vê kostumê xwe yê nû bikim. Ez enerjiya min cî daye, ez ê vê carê biçirînim. Belê hûn û xalê Şêro. Na, hûn û derewa keçê Şêro. Erê, xatirê we. Me got merheba ey mirovahî. Merheba ey mirovahî. Kuro, kuro lew keçê min natin vir. Na wala tu kes nehatî vir. Xêr bû. Ya ez çûm malê ez çûm malê ne li malin jî natine virê jî min got belkî li vir hela avkê bidin min. Qirka min ziwa bû. Bisene bisene. Ez çayekê bidim te xalê Şêro. Ez ketim. Xêr bû xalê Şêro. Ya vê sibê zû ez ji mal derketim zanî. Ez hatim ku werim çayxanê. Min dî telefona min got zir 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 lê xist. Min got la hewle wela quwete îlla bîllah la hezir û bismil û çingiş. Min got vê sibê ez zû kê li min digerê. Ne min telefonê kura ez vê avê bîn tu çayê tînî. Av tune. Ê temam tişt nabê tişt nabê. Erê, min got kî ne li me digerin? Min hêrî keça min perîşan û gulnîşan. Min got keçê kerem ku hûn çi dixwazin gotin bavo dilê me fistiqê Entebê dixwazê. Enteb. Erê, min got keçê min ana çima dilê we tiştekî din naxwazê? He, wa di mal de em bê gûzê Adil Cewazê hene, hinarê Sêrtê hene, beîvê Mêrdînê hene, bastêqê Qulpê heye çima dilê we wan naxwazê? Vana hemû di mala te de hene? Erê wala eyb e mirov bêjê di bin mala min de depokek heye qasî stada şilbê sporê ye. Ew qas heye? Eyb e mirov bêjê wellehî ew qas tijî ye ez bi nigê xwe derê wî digirim. Erê derî nê girtin. Performansa wî jî de cî de ya. Ê? Ê ê ez çi bikim min kir nekir min wan îkna nekir. Ez neçar mam min ez ketim rê û çûm Entabê. He tu çûyî Entabê he? Erê ez çûm Entabê. Entab. Kuro erê erê Entab ew. Ez min keçê min winda bûne hûn bi Entabê mane heyrê. Wî. Ma çima li vir nebû tu çûyî Entabê? Eh Ent. Kuro law yê vê derê diçin ji Îranê tînin dibêjin fistiqê Entabê ne. Yeka din jî min got ez herim destê xwe ji darê wan jê bikim ez tiştê xwezayî didim zarokê xwe zanî ji yê organîk ji bo ku jîr bibe. Erê erê. Ya wellahî ez Ya ez çi bikim? Ez çûm malê jî min got ez bidim wan ne li mal bû jî min got belkî hatibin vir. Ê ka ez herim wele bila çay bimîne. Hele ez herim ez herim. Ya. Me got merheba ey mirovahî. Erê erê we got ey mirovahî û ku de ne he? Ya bavo karê me hebû. Em çûm malê tu ne li mal bû me got te qest li çayxaneyê em hatin vir. Ya neyse neyse werin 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 hûn bi xêr hatin. Welleh min we pir meraq kir ha. Keçim cara min careke din careke din we xeber neda min ciyekî va neçin ha. Werin hûn bi xêr hatin. Spas. Hûn lezo ê vedixwin ji we re bînim. Kuro lezo çi ye? Çima? Tiştê wisa tewşo mewşo. Wan min fistiqê organîk ji we re aniye bila wan bixwin. Ka binin tama wan xweş in. Fendika bibe ha yana mîna hirça ji wan re nehê. E tamam tu şa. Ka hela bêjin hûn li kê derê bûn me xwest we meraq kir. Bavo em li malê bûn me dît telefona malê dibêje zîr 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 lê dixe. Lê xist me telefonê ve kir hûn zanin ev kî bû li me geriya. Kî bû? Ji Bazîdê hevala me Gulbahar bû. Got gul nîşan pêrîşan gul nîşan pêrîşan zû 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 alîkariya bavê û Şêro ji me re lazim e. Erê erê got lazim e. Me me telefonê re kir me got Gulbahar em dikarin ji bo we çi bikin? Got, Çiyayê agirê xwar bûye, hindik maye ser me de were xwarê. Çi çi? A çiyayê agirê xwar bûye? Erê erê. Ê we çima ji ber bavê bavê xwe re telefon nekir? Ev wisa bavo emana dibêjin. Erê, got xwar bûye, bavê xwe Şêro re bêjin zû were rast bike yan ne wê bikeve hemû mirovahî di bin çiyayê agirê de bimînin. Ê ka ez rabim herim wê gav. Bise bise bavo, me me got bavê me çiya Entebê ji me re fistiqa Entebê bîne wella bi Entebê ye. Erê, piştre em rabûn, em wisa zivirîn zivirîn kincê me guherî, piştre me berê xwe da li rêya Bazîdê. He hûn çûne. Ew em bi çi çûn Bazîdê? Em ji fikirîn, me got gul nîşan pêrîşan hûn ê bi çawa herin Bazîdê? Em fikirîn fikirîn fikirîn, hah! Piştre me dît leylegek li hewa difire. Erê erê leylegek li hewayê. Min dî hat li ber me sekinî. Got xwe bavêjin pişta me. Me jî xwe avêt pişta ser leylegê. Pişta leylegê. Erê piştre em firiyan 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 em gihîştin ezmanê. Piştre me dît du heb balafir. Yek ji vê alî tê ji yek ji wê alî. Hindik maye hev du biqelibin. Hindik mabû li hev biqelibin. Me xwe avêt ser pişta balafirê me riya wan guherand. Pîlot nexeyîdî. Çawa nexeyîdî? Lê lê em hêrs bûn me got hiş be! Me pîlotan re got hindik mabûn hevdu biqelibin hemû mirovahî bimre. Îja tu doza çi dikî me we xelas kir. Ya piştre me berê xwe da li rêya Bazidê. Erê wexta ku em li ser Okyanûsa Wanê de derbas dibûn me dît balafir ket turbulansê. Ewsa diheje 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 qelibî berê xwe da li xwarê hindik mabû bikeve nava okyanûsê. Îja em zanin bavê min qal kiribû di nav okyanûsa Wanê de cinawir heye nizanim çend heb devê heye. Erê hindik mabû hemû mirovahî bikeve devê cinawirê. Me hew dît teyrek ji wir de hat. Me xwe avêt ser pişta teyr û me bi baskê balafirek min yekê baskê wî girt, gulnîşan baskekî girt. Me riya wan rast kir. Erê. Ya balafira. Erê erê. Piştre em gihîştin Bazidê me dît gel heme hatiye pêşwaziya me. Gotin gelên Bazidê hûn dizanin ev kî in? Ev keçên Şêro Şêro û Tofiq Tofiq qehreman in. Hûn bi xêr hatine. Qala min dikir ha. Wellahî helal be jê re, helal be. Paşê min serê xwe rakir min ez çi bibînim? Me çi dît? Me dît çiyayê agirê xwar bûye hindik maye li ser nav navçeya Bazê de bikeve. Keça min wê daha kutek vaniye bila binî. Baba hiş be. Tu dikevî navberê ez ji xwe ji xwe bîr dikim. Ê keça min min got kutekê bide binî bi ku nekevê. Hat bîra me jî. Me got em dara jî nekin. He, hûn dibîne xwezayê jî diparêzin ha. Bijî ji we re keçê min, bijî. Piştre me got gelê Bazîdê, gelê Bazîdê hûn belav bin. Li Bazîdê çiqas wêris heye top kin bînin ji me re. Hemû belav bûn çiqas wêris hebû anîn ji me re. Erê, me werîsa bi hev re girê da, girê da, girê da. Me hew serê xwe ra kir em çi bibînin. Du gurên li Sîbîryayê ji me re got keçên şêro hûn li wir çi dikin? Ha, baba ez çûme Sîbîryayê min nas kirin ha. Nas kirin. Me got tu nabînî çiya xwar bûye hindik maye li ser Bazîdê bikeve xwarê. Em wê rast dikin. Got tamam bes em jî hevalê gazî hevalê xwe bikin em jî werin alîkariya we. Û hatin ew jî alîkariya me. Me wêrîsa bi hev re girê da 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 me paşê ba da ba da ba da me havê ser çiyayê. Erê piştre me kaş kir me kaş kir me kaş kir me kaş kir çiyayê agir ew ser rast bû hemî mirovahî xelas bû. Piştre gelê Bazîd ew ser kincê xwe qetandin gotin perîşan gulnîşan perîşan. Me dît carekî de posterê me çêkirin li. Şêro ne. Helal be ji we û bavê we re. Me got çima bavê me? Me xelas kiriye. Îca bavê me. Me xelas kir. Helal e birêrin ha. Min naecibînin ha. Helal e birêrin ya welleh ya. Kuro çiqas davêjin ya şê ya. Ê keçê min. We pir baş kiriye lê ciyekî de kêmasiyek we heye. Hûn zanin çi ye? Mêze bavê we biya min qet xwe rehet nedikir. Ew werîz min dikir qirka çiya. Ew balafirê ku hûn lê siwar bûn we berê we da wê dê. Min ji wan re digot deh deqe bisekirin. Min paşê werîsê xwe bi wan teyara ve girê dida û berê wan dida wisa. Min qet destê xwe nedida yekê çiya rast bû. Yaw bava em fikirin fikirin. Rêwiyê ku di balafirê de westandî bûn yê ku nexweş hebûn yê ku karê we hebûn me nexwest em riya we bikin. Ê heqa ku hûn fikirî bîn wellehî bijî ji we re. Ev bejna xwe li ber we ditewînim. Bijî ji we re. Bejna hewa bavê xwe derbas kiriye. Eh. Wila helal be ji we re. Helal be, helal be ji we re. Aferim ji keşkê min re. Erê erê gelê Bazîdê jî wisa gotin. Gotin helal be ji we re gul nîşan perîşan keçên şêro. Erê. Îba ne baş îba. Kuro Yaşo. Kuro xêr e. Çi bi ha? Çi bû? Kuro hey mal xerab. Were ser hemdê xwe la. Ji van direwa re ne xerîb la. Ya Kuro were ser hişê xwe. Yaşo. Ena baş im îbo. Çi bû? Çi bû? Ya çi bû? Çima ne başî? Ya te ew qas li hemberî van direwan li ber xwe dayê mal xerab ne. Tu nikarî li hemberî van direvan keçika li ber xwe bidî. Derew? Tu carî derew ji devê me dernakeve. Em keçê şêro ne. Xwedayê heq şahid e. Hat bijî ji we re keçê min. Hetanî niha peyvek derew ji devê malbata min derneketiye. Careke din e jî îftirayeke wisa nabêjin me. Nikarin hûn karakterê wisa zeîf in, hûn nikarin du deqa berxwe bidin. Welleh bîllah keçê min rabin heq. Rabin, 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 rabin. Rabin fistiqê xwe jî bînin bila van birçî hanîne. Bila ew bimîne çi hal û eqwa çi bûz nebin ew. Keçê min ha were hûn zane ez ê ji we re çi bînim. Hela bi pêşiya min em ê vir de her. Ez wê ez gava çûm di nav çiyayê Qereş daxê de tu zanî erebe di aşîtê de mabûn. Hema ez wan ereba mam heyrî min yek wir da derxist yek wir da derxist. Ha were ez ê ji we re bêjim. Ya keça min zanî min ê gazî we bikira niha. Kuro law avan a bêîmana a fistiqa jî bide. Wê qeda lê bikeve erê wele. Çilkî. Wele Twitterê dişopîne. Aa başa baş ketiye rolê. Rûge şev xêr e her tim rolê dayika didin te. Yavuz dibe pîrbûn li te tê ez jî dixapim. Baş e wela. Belê skêça me li dorê de navê Twîtşor e. Twîtşor yanê keseke em bêjin medya civakî bi kar tînê û navê wî jî Twîtşor e. Belê ka em bala xwe bidinê hele me çawa Twîtşor çawa bi girtiye dest. Belê hûn û Twîtşor dema xweş. Hadi serkeftin ji we re. Oxira te a xêrê. Ser çavan. Ayşe. Pîrê. Keçi te ava te çi kiriye te guherandiye ez tiştek jê fehm nakim. Pîrê tu ketiyê cihê şaş. Ma ne mişter Twitter venekir têkeve Twitterê. Keçi Facebook xweş bû min digot pismamê min nivîsiye û fotografê gund avêtibû jê re bêje Xwedê ji te razî be bes e. Piştre pîrê piştre bi soz ez ê piştre ji wan re binivîsim. Niha têkeve Twitterê ka mêze ev navê te ye. Ev navê ne ev rûpela min e. Erê tu zan navê te çi ye? Navê min çi ye? Nêrgisa Gimgimê. Xweş e eferim ji te re. Navê min xweş e. Nergîza Gimgimê ev çi ye? Ev ev fotoğrafê kî ye? Ev yê çekwar e tu zan ev kî ye? Kî ye? Yê keko ye. Wêneyê çekwar e xistiye navê xwe jî kiriye Seydayê Qelemşor. Gelî hevalên bi rûmet na. Gelî hevalên hêja Aniha rûpela min di bin êrîşa faşîstan de ye. Ew baş bû. Ji kerema xwe re vê twîtê retwît bikin û biecibînin. Bi rihê şoreşgeriyê gelek spas. Wisa ez telefona dinê de jî şîrove binivîsim. Bila milet bîne. Ey hevalê qelemşor! Tu her tim bi me re yî û tu mirovekî pir hêja yî. Ber xwe bide birê na, ber xwe bide qelemşor. Em bi te re ne. Serkeftin, serkeftin, serkeftin heval. Pîrê, pîrê derxe em ê wî bişopînin aniha. Ka mêze? Çawa bişopînin? Têkeve rûpela wî bişopînin. Pê li vir ew. A a min pê li. A a şopîner, şopîner. Ka mêze, mêze, mêze he. Nergiza gimgimê. Nergiza gimgimê got Nergiza gimgimê. Îja, îja dora min. Aha şopînerek dîsa. Kulîlka çi ya? Rete, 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 derxe, derxe, derxe. Hı, niha rete bike, pê. Pêlekê. Rêtê li bira bike. A pêlek. Reta reta. Ji dora min. Çi kêfa wî tê ha. Çi kulîlka çi ya? Ez rûpela wê binêrim. Rûpela wê. Oo. 200 şopîner. Ne lê. Ez ne barim hemî şopîner wê. Ew teqez xizmê xwe dotman pizmamê xwe hemî geriya gotiye min bişopînin ew e. Ne ne lê wekî tişt ne. Ha pirê pirê fav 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 me wê ji bîr kir. Fav çi ye? Derxe ez nîşan te bidim. Bê ana fav bike. Bê vê bike. Erê. A min pêlek. Ew fav hat fav. Keko te vê sibê zû te xêr e te ziravê me teqand em li vê derê bûn. Aqilê we nagihîje tiştê wisa xwişka min hûn ji xwe re kêfa xwe binêrin. Erê erê aqilê me nagihîje ha. Ew faveke din. Kuro çiqas kêfa te tê ha. Tu tweet dinivîsi? Oy xwişka min a xweşik Twitterê jî dizane. Erê lê ma kî nizane? Zarokên deh salî aniha Twitterê dizane ji xwe te dereng mayî. Erê lê zarokên deh salî jî Twitter dizane. Te got deh salî? Erê lê metka terfe heya. Ew qîza wê ya biçûk hîn deh salî ye nêzîka sed heb şopînerê wê. Zeyno? Erê lê Zeyno. Çend heb şopîner? Sed. Ne lê sed heb şopîner kê wenda kê ew jî bîne? Herî zêde dey hebe ew jî hemî dotmam û pizmamê wê ne. Çi hesûdiya dike. Eyşê? Keko? Xwişka min, dibe ku Twîttera te heye? Na keko Twîttera çi halê çi ma çi karê min bi Twîtterê heye? Na na keçik sibê heta êvar ji xwe re pirtûka dixwîne. Lê? Nizanim yanî aferîm aferîm lê binêrin Twitter platformeke pir bi talûke ye. Hemî ew ajan majan hene lê ew servîsên ajana hemî di wir de xefik vedane. KGB, CIA, Mossad, FBI hemî xefik vedane. Hema hûn tiştekî şaş binivîsin wê şik paşila stiyê we bigirin we bavêjin zindanê ha. Erê erê baş e ku te ji me re got yan ha em nizanin çawa ye. Kurê min min bizanîba barê te ewqas giran e barê hemî dinyayê we li ser te wax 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 wax. Yanê Ez di vê elemê de gelek pêş ketime, yanî wek fenomen tê me hesibandin. Lê ger tu bixwazî ji xwe re twîtterekî vekî jî nebî nebî navê xwe yê rastî bi kar tînî ha. Ji xwe re qodekî bi kar bîne, qod. Qod? Qodekî çawa keko? Yanî bila kes nizanibe tu yî, navê xwe yê rastî nenivîse. Xwe re navekî cuda bibîne. Çawa yanî? Ya navekî cuda bibîne ma me mesela. Qoda te heye? Ey hene, me ji qodê me hene helbet. Qoda te çi ye kuro? Seydayê Qelemşor. Seydayê Qelemşor? Pîrê, tu çi dikî? Wallahî ez ji we re dibêjim hemî der tijî ajan û nizam FBI MFBI û tu dibêjî biqîre. Ere derkeve derve biqîre qerebe. No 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 ji devê min demekê. Yani Twitter girîng e. Tamam ez ez gelek tê me naskirin. Ez fenomen im lê divê meriv pir baldar be pîrê. Yani xwişka min ger derheqê Twitterê de agahî magahî ji te re hewce be ez dikarim çend nüansan ji te re bibêjim qet meraqe neke. Pîrê tu ji xwe me û mêro binere. Her wer û 35 heb şopînerê wê heye. Îja anha ji me re qala nuansa dike û nizanim çi. Çi gune ye ya. Barê wî giran e, barê te giran e, giran e. Tu go nede Eyşê, go nede Eyşê. Ah Eyşê, ah we nizan re to tevî tu nizanim çi min ji bîr kir îro roja me Eyşê min e ah. Gerek ez biçim bankê ah. Kuro, kuro. Hele rabe, rabe, rabe. Pîrê karê me hele. Kuro rabe roja me Eyşê min e divê ez û tu biçim bankê de rabe. Pîrê tê biçî ku derê? Bankê kuro roja me Eyşê min e rabe. Pîrê anha tu rê de herî tu bimrî çi be? Yê bêjin wela va pîreke belengaz e ji xwe re bêxwedî miriye. Ê kuro ez jî ji bo wî dibêjim bi min re were ez tenê neçim. Na, ev ev neheqî ye. Tiştek wisa nabe. Divê dewlet te xwedî derkeve û meaşê te bîne ber derî bide te. Wisa nabe. Bila meaşê me bîne malê. Erê? Kuro heta ew werim vê derê ez se carî diçim Na bankê na te. na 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 ev ev pir hêrsa min hat pîrê. Ez anha twîtekî dinivîsim tu ê bibînî çawa be. Hûn nikarin pîrika min a belengaz wisa tengezar bikin, psîkolojî û sosyolojî û epîstemolojiya wê xirab bikin. Ez vê yekê qebûl nakim. Ha! Fam! Kulîlka çiya fam kir, kulîlka çiya fam kir pîrê. Binêre, aniha çend heb fam re te dîsa werin ew walê bi xwe perê te hilde pîre min re bide te. Bîne bide destê me. Yanî walî nebe jî midirê bankeyê pere bîne bide destê te. Kurê rabe em dereng man. Pîrê ez ji te re dibêjim min şoreş pêk aniye, ez dibêjim mudirê bankê were pere bide tu dibêjî em dereng man. Ka were çend deqe rûnê lê. Çend deqe rûnê herî. Tweet retweeta min çû. Pîrê pîrê ka retweeta min? Kuro wele nizanim cih min nîne qey ketiye binê min. Ya pîrê retweet binê te de çi bigere pîrê retweet kulîka çiya retweeta xwe paş ve kişand. Retweeta min çû ku derê ya. Kuro negirî tu çima wisa xwe aciz dikî? Disa. Hat şekir hat. Ê rabe rabe. Pîrê ka bize ez binêrim ka çawa dibe. Dîsa çû pîrê. Em kulîlka çiya retweet kiribû dîsa retweeta xwe zê biriye. Qurbana serê te min negrî negrî. Na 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 pîrê ez dizanim kam ser ez dizanim ez ê çi bînim serê wan kam ser. Alo! Alo! Seyda. Alo qeşmer. Qeşmer tu çima tivîta min re tenokî? Qeşmer. Ha di xew de me. Çay ku ez şiyar bûm ez ê tivîta te re te bikim dibe? Yaw heval, heval eyb e ji te re. Binêr em aniha aniha di Twitterê de şoreşê pêk tînin. Hemû hevalên me, hevalên me bi rêya retweeta şoreşê pêk anîne. Tu hê di xew de yî eyb e ji te re yaw heval. Seyda elektrîka me birîne, înternet jî tune ye, wifi jî nakişîne. Ji kerema xwe tu jî ji bo elektrîkê jî twîtekê biavêje dibe? Çaxê ku şiyar bûm ez ê her du em bi hev re parve bikim. Temam, temam, temam. Tu ji xwe re razana xwe binêre. Temam, temam. Radiya te kir. Ew kî bû li serê vê şebeka hinekê yaw? Çi zanim. Em ji xwe jî şiyar kirin ya. Ew Yusufê beradaye serê sibê li min digere dibêje twîta min re te bike. Ya hema dî têl tehrîrê têke kaka ma ê çi bê yaw? Serê vê şevekê em ji xew jî şiyar kirin ma qey guneh bû tîrê têke twîta yaw. Ya çi karê min tune ez twîta re te bikim yaw. Ji xwe re rake. Bi ser telefona weke gorê dixê. A xwedê dibe ku ew be. Alo! A! Emer! Kerem ke kaka. Ka rêhevaltî wiha ye ha? Ka rêhevaltî wiha ye? Eyb dikî wellahî. Çi bû kaka? Ya min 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 twît nivîsî ka te twîta min nediye? Kaka çawa em twîta te nedîte xwe te ji te razî şeveke me em twîtê te dixwînin ya em twîtê te neketine belayê de. Te twîtê min dixwînî te ji wê re te kiriye. Kaka çawa min re te nekiriye ya ji ber ku hingê min tiqandiye ji ber wê yekê nehatiye xuyakirin tu gelekî ser hev ditiqînî. Te çi kiriye? Min tiqandiye ya. Yani Meriv ji xwe ji bo re tê meriv ditiqîne. Herê rê min rê tê kir. Ê? Ji ber ku ya pêşî min rê tê kir ya di dûa para paş vegera ji ber wê yekê. Te du caran tiqandiye. Erê erê. Gêjo ev ne Instagram e gere tu carekê bitikînî. Tamam tamam hadi telefonê bigire bere derek ne min ê va ez ê ecibên hadi hadi. Tamam binir ez benda te me. Vê carê carekê terî bitikîne du caran aha. Tamam tamam. Yaw heval eyb e yaw rê û rêbazên vê Dinya ji dîjîtal gere hûn hîn bin. Binêrin rê û rêbaza şoreşgeriyê guheriya tu hê nizanî ferqa Instagram û Twitterê çi ye heval? Ez evî qebûl nakim. Tamam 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 hadi bi xatirê te. Ez benda te me. Yaw serê vê şebeqa hinekê ji bo Twitterê rê bikin me digere yaw. Ê mêro, madem guneh te çima re te nekir? Ê kaka yeqîniya te ji Xwedê bê tişt ne nivîsê kej me fêm nakê. Pîrka min tengezar kirine pîrka min tengezar bû hayko ye sayko bû behsa tişt na dikê yaw tengezarî û gerdûn yaw ma gencê vê heyamê ji ku ji va tişta fêm dikê yaw ji xwe re navê xwe jî Seydayê qelemşor danî hema Seydayê qelemtû ji va çêtir bû raz e raz heydê ji xwe raz e lo. Ya cê berde lo rakeve. Ji xwe ceyran jî ne li ser ma qufilî. Tu cara tikandiye? Erê pîrê jê fêm nake. Hê nizane Instagram û Twitter çawa tê bikaranîn. Halbûkî Twitter de meriv du cara bitikîne retweet baş ve diçe. Kere fehm nake ku tu guh nede û tu reve em biçin Na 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 pîrê hêrsa min hat. Ez ê twîtekî nû binivîsim. Kuro tu bi vî li qoltixê re wisa zeliqî rabe em biçin. Na here bis ez ez niha şîrova xwe ew ka telefona xwe de bikim. Tu niha bi min re nayê. Ez nayê pîrê ez nayê. Ez xwe re bira Twitter. Ê de tu ji xwe re twîta binivîsine. Ji xwe re ew bike, şoreşê bike li vê derê kulîlka çi ya? Ka were ez û tu biçin li banqê. Were. Te me da dest hadê hadê. Kulîlka çi ya? Pîrê? Te got çi? Kulîlka çi ya? Ew jî Nergisa Gimgimê ye. E navê min xweş e. Nergisa Gimgimê tu yî? Erê, xweş e navê min wisa. Biçin hadê. Kulîlka çi ya? Te me da dest. Ez xapandim. Hey derûniya nava hundirê dilê min de ê ku dilê min dişewitîne. Bes êdî xemgîniya min. Xatirê we hevalno heqê xwe helal bikin. Bîsebr te hatiye bîsebr. Bîsebr te bîsebr fam. Û şîrove jî nivîsîne. Ey maşella! Werin werin werin. Şopînerê min jî zêde bû. Ez careke din xwe bikujim. Wela sar e. Ev jî sar e. Belê wekî ji deqorê jî xuya ye skêça me ya di dorê de Kemal FM e. Kemal FM êdî hûn nêz de nas dikin. Ew jî wek xalê Şêro nebê ew jî hinekî hat hezkirin. Ji ber wê yekê niha mijareke cuda wê li pêşberî we bê. Ez dirêj nekim hûn û Kemal FM. Kurê min em niha benda çi nin te min li vir daye sekinandin? Dayê deqekî ez ê ji bo we surprîzekî çêkim. Surprîza çi ye? Saet a niha heya 12 şevê em serpiya ne. Biborînin bi rastî jî hinekî derengî çêbû. Ser xêrê be ser xêrê be. Sar sar e ev der pir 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 sar e. Hey Kemal na'ne li te bê. Yaw qey te di sê êzinga bikiriya wê dinya xerabiya. Çikûzê Xwedê. Yaw nabê xebatkarê min heya serê sibê wê serma li vir bimire. Ev jî sê saet e di otomatîkê de. Ses tiştî. Kemal FM. Niha dema bernameyê. Çavê te mîna UFO'yê bû. Pir dişewitand lê dilê mirov germ dikir. Pişta te mîna qombiyê, hêtê te mîna qalûfera, destê te mîna boriya sobê. Were û min germ bike. Were. Darazê şevê Dark Weather Remzî. Kemal FM. Kemal FM. Aniha saet dozdê şevê. Agirê sobê hêdî hêdî ditefê. Ya ji kerema xwe re hinek li van dera bin çend êzing mêzinga bînin. Wele heya serê sibê ez ê ji serma bimirim. Bê mene darikekî ew bikim ez ê bibim Eskîmo a. A hinekek hat bîra min. Eskîmo ez Remzî mo. Belê niha telefonek me heye. Alo. Alo. Alo, qehrê şevê. Tu dikarî ji bo me ew strana bi navê Gula Çiyavekî he? Erê erê em nîşaniyê ne. Erê em ê gustîl deynin. Ez ji bo malbatê ez dixwazim surprîzekî çêkim. Belê belê ser çava ser çava. Lê ez ne qehrê şevê me. Ez darazê şevê darazê şevê. E tamam tamam. Birêz gelo navê we çi ye? Navê min Cemşîd Cemşîd. Min got em di nîşaniyê de ne. Erê erê me em ê gustîl deynin. Em tevahî malbat rûniştine. Navê keçikê Xezal e û ji bo malbatê silava dişînim. Erê. Silava dişîne. Kuro Cemşîd, ehmeq! Ma malbat çend te ya ma silavê xwe bişîne ji wan re. Ya ev komîk e, qeşmer! Min got ev stanê veke zû. Ya biborin we min şaş fêm kir. Ez tên destê mezinê xwe. Ana malbat li nîşanê ne gişa hevdû kom bûne. Ez tên destê mezinê xwe û silavê xwe ji wan re dişînim. Strana di rêzê de ji Ciwan Heco sê cara wî mirç da min. Kitma ser singê wê, kitma xêra Xwedê la. Kitma ser singê wê, kitma xêra Xwedê la. Sê, sê, si sê, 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 si sê. Sê cara wî çav da min, sê cara wî lêv da min, sê cara wî çav da min, sê cara wî lêv da min. Çi? Were were, hera, were, were were. Bro Mistefa, ya tu jî nav godarvana me hele şorbekê bişîn ji Kemala Femrelo, ji kerema xwe re. Alo! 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 Alo ez Cemşîd. Kuro min ev stran xwest e. Kuro ji rûyê te hemû malbat ez nezan û gêj hesibandim. Erê erê vay nîşan jî avêt. Kuro ciyê xwe bêje zû ez ê werim te. Alo! Telefon qut bû. Cemşîd dengê te nayê. Oho tu çi bikim? Alo! Kuro kuro min got ciyê radyoyê bêje. Zû ciyê radyoyê bêje ji min. Bê girtin bê girtin. Ha, de îja biger ha, wan min xetê girt. Belê gelê godarên hêja hûn dibînin xelk ji me re xebera didin. Nabêjin ya vî kurkal heya serê sibê wê li wir sermana bimre. Lê dîsa jî em ewka xwe xera nekin, moralê xwe xera nekin. Niha strana di rêzê de em ê ji bo we pêşkêş bikin. Lê. Ji kerema xwe re ka du sê êzinga bînin em li vir bişewitînin. Kî êzinga bîne strana di rêzê de ez ê diyariyê wan bikim. Kî kîsek bîne ez ê di bernama xwe de wan bikim mêvan. Lê kî traktorek bîne heya bi şeref ez ê wan bikim DJ. Ya me qey hûn ne însan in. Wele vî bajara hunermenda heq nake. Bi şeref heq nake. Ya biborin min ji wer got hûn ne însan in lê ez hinekî xemgîn bûm. Li min biborin bis ka stranekî ji xwe re vekin bira kêfa me were jî kêfa me were jî. Em kê vekin? Strana di rêzê de bira ji Mihemed Şêxo dil perîşan im. Ji bo we. Program dîsa derî veke. Oo roj baş Remzi Efendi roj baş. Kura çi halê te çi bi te hatiye? He? Ez Ez dikim limrim. Kuro tu baş î? Tu dilerizî? Kuro viya çi ye? Te qirem rûyê xwe xistiye. Ala lê binêr ya. Raba raba. Seqem ew seqem. Raba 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 hinekî xwe germ ke ez ê sobê vêxim. Ê bernama do şev çawa derbas bû? Aa! Baş bû. Baş bû baş. Lê te çima silavek ji min re neşand he? Te çima qala min nekir? Ez ê çi qala te bikim? Ma hevaltî wiha ye. Bisa ez tu vê vê xim ez ê dora te re biaxivim. Eyn wisa ye hevaltî. Wala te viya heq kiriye. Her rû pesnê Kemal bide. Bêje qeşengî tu jêhatî ha la tu xwe di vî halî de bibînî. Gorayî çavê te girtin. Lo te ew masiyana şiko anî. Biro tu qerimî. Tu xeyala dibînî xeyala. Hele ka bala xwe bidê. Wî erê bi şeref. Biro vana nav qasê de hatîne ra. Yanî te diziye he? Na bi şeref dema ez ber derê masîfiroş re derbas dibûm me ev qase anî ew ji di nav de hatiye. Ê ehmeq te qase dizî be ew jî di hundirê wî de be ew te ew jî dizî ye. Ehmeq dema Xwedê dide nabêje ka tu kurê kê yî. Hela te çi wiya berde ka çay bide ser û zû viya pê xe hadê. Erê xulamê bavê te li vir e ne wisa? Karê te ev e. Ji xwe li vê derê her kes xwediyê maqamekê ye. Derhênerê Hunera Giştî Şukriye Xanim, Gerînendeyê Giştî, Rêveber û Pêşkêşvanê Bernameyê Kemal Beg. Lê ka da tu kîjan xwediyê maqamê he? Ya zêde nepeyve ew çaqmaxa zê viya pê. Zêde nepeyve here ji min re çayekê bîne hadê. Hele ka wî çaqmaxa. Aha bis bi ser min heye. Ha. Yaw Cezmî. Te te do bidîta. Min çi bername çêkir. Telefon li ser telefonê, telefon li ser telefona. Şebeke xetimî. Heta min du kesî zewicanda, min zewicand. Min jî li te geriya lê xet nekeft. Bi şeref xet biketeba heye, min ê tu rezî rûsva bikira ha. Baş e ku min venekiriye. Ya dev ji wiya berde ka ew gêjê Kemal xuya nake. Ha bereday. Kuro erê min ew du du taxê da dît. Qatekî cila li xwe kiribû, qirewet stûyê wî de û çantayê wî di destê wî de çawê çavê wî bi çavê min ket got, Cezmî! Were were were. Ez çûm ba wî, min got kerem ke. Got karê radyovanê çawa diçe? Min got wela baş e, em îdare dikin çawa be. Got niha divê karê radyovanê yanî karekî girîng e, divê hûn xwe pêş bixin. Hûn xwe bigihînin astekî bilind yanî wekî min. Piştre got, Cezmî! Ser te hinek pere hene? Got xêr be. Xwe pênc lira pere bide min. Heqê rê di berîka min de tune. Kuro beradaye beradaye. Serê sibê hetanî êvarê dikeve ber derê qeymeqamtê ji bo pênc qurişê pere. Ha wan te nadinê jî. Na bi şeref nadin jî. Ya ka dev jê berde em ji xwe re şorbe nexwazin. Wele wê pir baş be. Ser te pere heye? Na bi şeref bi qurişê pere di berîka min de tune ye. Ê min şorbe çawa bixwazin? Ê ser hesaba Kemal binivîsîne. Radyo ji derve. Alo Mistefa. Ji Kemal Efem re du şorbe bişîn lo. Tamam. Tamam. Çavê min î welleh. Aha bû sisê bû sisê. Oo Kemal abi hat Kemal abi Kemal abi. Merhaba ciwan lo, merhaba ciwan. Merhaba Kemal abi. Çawa lo? O, wahê bernameyê ne da dest pê kirin. Lo ev çî ye? Usta di otomatîkê de ye. Na, vê enerjiya we xurt be. Guhdar an hal hemû benda we ne no? Kemal abê em sar me qefilîne wê çawa enerjiya me xurt be? Binêrin ev çi ye? Ew perê ku ev du sal bû perê reklama me hebû lê. Ez çûm qeymeqamiyê. Qeymeqam ser navê hemû saziyê îmza xwe avêt. Tenê îmza min kêm maye. Ez jî îmza xwe bavêjim, ez ê bibim banqeyê û dey hezar bidere me. Wey te her bicî kemala wê ya. Ê wexta te bavê ta îmzeyê? Na, min got ez midûrê vê radyoyê me, xwediyê vir im, ez pêşkeşvanê vê radyoyê me, ez ê werim bi xebatkarê xwe ez ê îmze bikim û di vê navberê de ez ê perê wê yê sê meha jî Pêşin bide me we. Hey Kemal abê tu here abê. Kemal abê va pere yê me teva ne ne wisa? Helbet ev çi ye? Ma çi ji ku de? Ha Kemal abê ev mecbûr xwarina te amade kirê. Me got bila Kemal abê were em ê sürprîzekê jê çê bikin. Kuro hûn dibêjin pênc quruş perê me tune ca we çûye behsî stendiye lo. Dizî dizî osta. Na bi şeref min ne diziye. Di nava qasê de hat. Tamam ez ê niha perê we bidim ê berin perê wê masîfiroşê bidê ku ne emir. Dibe Kemal abê Yani perê me tune bûya me ê bigot erê lê êdî perê me heye. Ez îmza xwe jî bavêjim. Hosta em jî vana paqij bikin. Erê erê. Ala ka kêr. Kemal abi hele ka kêra xwe ez wî teriyayî jî dikim. Pênûsa xwe daxim lo. Kemal abi qaxil dişewite. Qaxil şewitî qaxil. Ya Kemal abi! Weylo dey hezarê min çû. Kuro dey hezar çû. Weylo. Westa here cem ba qeymeqam dîsa îmze bike. Qeymeqam helîkoptera xwe siyar bû çû. Me biya sê mehan jî ma. Here ba serokê şaredariyê îmze bike. Gêjo qayim hatiye. Hemî sazî destê qeymeqam dane. Îmza wî nebe nabe. Ew jî derket betlanê. Heya sê mehan jî nayê. Heya berf bihele. Helîkoptera wan çima heye? Nizanim. Qeymeqamê niha hemî helîkopterê wan hene. Berê şaredarên me her tim di nava gel de bûn. Pirsgirêkek me heba em çûn ba we me çareser dikir, em diçûn di nava gel de digeriyan, em çûn qehwê rûdinin, me çad vedixwar, me bi we re sohbet dikir. Dema wan şaredara de me hemû pirsgirêkên xwe çar. Remzî, em ji ku hatine vê mijarê? Îmze. Ey Xwedê, dey hezarê min çû, kuro dey hezarê min çû. Kemal abî çel ceyê vê şovê bû ha çel ceyê vê şovê bû. Serê salê carekî wê pênc quriş me yê xistiba berûka xwe lê te anî şewitand ya. Ma qey tu zarokî he te danî ser vir tu bi çi banqî? Yaw kemo tu gêj î. Cezbera ji min re çay bîne. Remzî tu jî vê xwarinê cike qene me bîn û birçî nebe. Weş em ji tî û birçiya mirin ew ketiye pey çayê ya. Ya me tiştê wiha çêdibe kemo ya. Alo. A, alo, alo ez Cemşîd. Kuro, gêjo, bêşeref, e, ka cihê radyoyê bêje, zû, zû. Alo, alo. Cemşîd tu yî? Erê, erê ez im. Ka cihê xwe bêje, zû ez ê Wer, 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 ez li Kemala Femê li hêviya te me, wer. Kuro we. Ez ê te sê cara maç kim. Ez ê te deh cara maç kim were. Were were. Ez têm. Bis ez navnîşanê bidim te. Here were mehlesî, pişta mala xalê Weysî, qat doquz, hewlemez apartman. Ez yekî simbêlboq im, şe'nika min heye û perûq di serê min de ye û qatlixkî li ser min e ew û qrawat di stûtê min de ye ji bîr neke. Wer ez ê te parçe bikim wer. Wer! Ez têm, ez têm, ez têm. Bi şeref ew were heye wê kemû biperçiqîne. Ê heq nekir. Wela wî ya heq kiriye. Çawa heq nekiriye? Ev sê meh em bê pera dişixulin ba wî. Beradaye, beradaye. Bi şeref merivekî beradaye ya. Wiha jî çênabe ya. Were, were, were. Kemal abê. Kerem ke Remzî. Em vana bibin firnê û werin. Midûr beg, Gotinekî te heye? Ez çay bidime ser heta tu hatî ceza. Aferim ji te re. Ka, ka, ka ew kezebê şevê. Ez hatim te sê cara maç bikim wile. Min got roja we bi xêr. Min got hûn çawa nin? Tew ji kî ra dibêjim wa ketine rolê xwe ji derva ra girtine erê wele. Niha skêça me ye dorê da navê wê min go ye. Erê erê navê skêcê min go ye. Awa min go û ez diçim. Min go erê. Min go serkeftin ji we re. Tew. Te got çi? Min got ka qedehek av bide min, av. Ê tu çima nabêjî av? Ez dibêjim. Ah, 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 ah. Erê. Eh. Erê. Ah. Ah, aha. Ah. Ah, aha. Guh jî çû. Kî çû? Min got guh jî çû guh. Hat ber guhê min jî, hat ber guhê min jî. Dibêjin Heso, elo pev çûne, zarokan ew ji hev kirine. Bûka Melko gotiye dema we nexweşxanê derxist neynin mala min. Ez nanêrim. Gotiye bila hinekê jî bûka piçûk binêre. Erê xêr ji wan zarokan nayê. Ha, zarok nav nigan de helak bûne. Heyfa wan zarokan. Ha, heyf ku çi heyf. Neh kurê me ku heye yek jî Xwedê derneketiye. Baş e ku keçikek wê heye. Keça wê gotiye, Diya min taca serê min e. Elo tac daye Heso? Erê be. Na, na tiştekî wisa tune ye. Eger tiştekî wisa hebûya min ê bibîsta te qeste şaş fam kiriye. Ew her du jî çavbirçî ne. Ez jî birçî me lê wan rojan çokê min pir dêşin ez bêm qey ba ketiye. Qey ez pîr bûm? Ciyê ku pevçûn hebe ba jî derdikeve, baho jî derdikeve. Pêşiya dawetê zarok xwe qurbana dê û babê xwe dike, piştî dawetê jî dibê qey dijminê wan in. Herê herê. Bila ew hemû zarok bila qurbana Melko bibin. Bila qurbana min jî bibin. Tu çima qurbana min dibî ez qurbana te dibim. Na na tu qurbana min bibe. Na na ez qurbana te dibim tu çima qurbana min dibî. Xwedê tu qurbana min bibe ma ne heyfa min e. Ez bi qurban em îro çi bixwin? Herî çokê min jî diêşin. Em hinekî gez gez me peyda nekir. Gez gez hebûye min ê bikişanda ser çokê xwe wê pir baş bûya. Te got çi? Min got gez gez. Ha! Ez xwarina gez gezê pir hez dikim. Xwezî niha hebûye û me bixwarana ez pir birçî bûme. Te got ez ê te gez bikim. Wey! Xwedê me ef bike piştî vê emrê. Ka ka dermanê min bide min, dermanê min. Dermanê min bide min, te tansiyona min rakir. Ha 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 viya bidin. Tansiyon dermanê Tansiyon viya ye. Tansiyonê erê. Zû zû. Gezkirin ah. Erê erê. Devê te de dirar nemane dibêjî kes kirin. Zûke zûke. A ji te re ha. Bide bide. Erê walla bir xweş e. Ox. Ez nizanim tu çima yê wekî televîzyona min maç nakî. Lah gez û gez. Ax ax. Xwarina herî xweş li Zozana ye, Zozan. Ax Zozan, ax. Erê min zanî te çima min maç nakî. Te hê wê Zozanê ji bîr nekiriye. Erê. Ma ez çawa Zozana ji bîr dikim ha? Ez çawa Zozana ji bîr dikim? Lê ez çi bikim ew modernîta kapîtalîsta wehş nahêle, nahêle ah. Serê Zozanê modern bû. Ey, ez ji wê moderntir im. Ez ji wê xweşiktir im lê ka tu qedrê min nizanî. Erê, erê Zozanê. Me kon vedikir, me av germ dikir. Xweşikaya zozanan, xweşikaya zozanan. Ew bêhna wê hê jî di pozê min de ye. Çi? Te got li pişt konê min zozanê bihên dikir. Wey! Wey! Ez ê bijime mala bavê xwe. Min berde ez ê biçim. Bisekine, bisekine em bi hev re herin zozana. Bisekine, lez meke. Wey! Ka bisekine, bêhna Dolme û sarmeyan tê pozê min. Xwazî niha dolme hebûna û me bixwarana. Ax ax ax. Ey Xwedê ji te razî. Dolme ketiye para kê ku bikeve zikê me. Ka îro zikê xwe têr bikin û sibê Xwedê mezin e. Herê. Ay. Heh, binêr, ev zilame derketiye ser televîzyonê dîsa. Ka deng bidî, deng bidî, çi dibêje? Ê qumanda bi te re ye. Na bi Xwedê. Ha. Ha, ka, kî derê ye? Binêr, qumanda vaye bi te re ye, ha. Erê ka, ka bi deng bidê, deng bidê. Na, na, tu deng bide. Na bi Xwedê, Qumanda destê te tê, tu deng bide. Binê destê te hê jî weke berê weke pembû ye. Bisekin em bi hev re deng bidin. Erê em bi hev re bidin. Pîrozbahiya Newrozê dest pê kir. Gel aniha li qada Newrozê ye. Viya got çi? Te got çi? Min got Newrozê dest pê kir, Newroz! Newroz! Ê tu çima disekinî? Rabe em herin xwe bigihînin Newrozê de dest pê kiriye. Haydi, haydi. Newroz hatiye, ev xêr hatiye. Leske, leske. Bêhna fireh, bêhna fireh. Heta em diçin axaftina wan siyasetmedaran naqede. Pir diaxivin, pir. De were, de were. Ka em bi xwe re tiştekî bibin, wey. Ka em çi bibînin, çi heye? Wey! Dolme! Wey! Ev dolme kê anîne danîne vê derê? Xwedê nizanim kê aniye. Hela hela. Wey em bi xwe re bibene Newrozê. Ê ê ka xwediyê wê derkeve em ê çê bikin. Ê em ê xwe ger bikin. Erê. Wey. Siyabend. Xacê. Cebelî. Binefş. Tajdî. Sitî. Memo. Zînê. Memo. Zînê. Tê bîra te. Tê bîra min, tê bîra min. Cara ewil Me li Newrozê hev dikibû. Ma ez ji bîr dikim wan çavên te, çavên te ez weke agirê Newrozê helandibûm. Wey Memo, te dîsa tansiyona min rakir. Wey Newroze, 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 Newroze. Ke lez ke, lez ke. Sibe ye Newroz. Na îro ye Newroz. Belê em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bimînin xweşiyê de dem baş were. Ew dîwana henekane. dara dim dam dam dim dara dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dim dara dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dara dim dara dam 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 dam. Şewbirka henekana wek şekerê nav kaxezan e Şewbirka henekana wek şekerê nav kaxezan e Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e Hem li gund û bajaran.